داخوازا دیا قورên zebedî Matta 20. Hingî diya kurên Zebedî bi du kurên xwe re nêzîkî Îsa bû. Li ber wê çû ser çoka û jê xwest ku tiştekî ji bo wê bike. Îsa ji wê pirsî tu çi dixwazî? Wê jî got emir bike ku ev her du kurê min di padîşahiya te de yek li milê te yê rastê yê dîn li milê te yê çepê rûnê. Îsa bersiv da û got hûn nizanin ku hûn çi dixwazin. Ma hûn dikarin wê kasa tehil a ku ez jê divexwim û nivexwin. Wan got em dikarin. Îsa ji wan re got bi rastî hûn ê ji kasa min vexwin lê rûnandina li milê min ê rastê û çepê ne di destê min de ye. Ew ji bo wan ê ku ji aliyê bavê min ve ji wan re hatiye amadekirin. Gava her deh şagirt ew yek bihîst li her du biraya hêrs bûn lê Îsa ew gazî baxwe kirin û got hûn dizanin ku serekê miletan serdestiyê li wan dikin û girgirên wan ji hikûmdariya xwe li ser wan dikin. Lê di nav we de wê ne wiha be. Di nav we de kî ku bixwaze bibe yê mezin divê bibe xizmetkarê we û di nav we de kî ku bixwaze bibe yê pêşî divê bibe xulamê we. Çawa ku kurê mirov ji nehatiye ku jê re xizmet bê kirin lê hatiye ku xizmetê bike û di ber gelekan de canê xwe berdel bide. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xweş û birayên hêja.